Dinya alem gîzanê vê. Yani qısada Mem û Zînê meselen onu ez zonim, Ferhad û Şirînê ez zonim. Allah meşkulum co bîstî. Wek reştê me emçûçanê wana destira. Bey em û Ebû Selehê gurda wana. Çasir û bêli nebî. Hîn bêl nebîye. Tiştî kolay ye ki tarifê biçe. Ne dîrokê me ya. Silav û rêz. Vê carê em da ketina bara bi destanekî nû. Destanek ecer. Destanê me îro ê kê ye? Ê Siyamend û Xecê ye. Du pirsin hîro pirsê me du din e. Yek jê ê li ku derê bi dawî tê? Siyamend û Xecê li ser kijan çoyê bi dawî tê? Ê didiyê wê çoya girêdayê kijan herêmê ye? Kam bi hev barin dest. Siyabendî digote xeca tu ê rabe destê xwe bide vî destî kezî biskê xwe bihile hêdî hêdî bavje ser wî milî Ez ê te bim çay sîpanê hindanê behra Wanê. Merhaba ji te re. Alo selam. Çi hal? Ala ço? Asî. Navî te bi xêr? Armanc. Ji ku derê ye? Ji Efrîn ji Gorda. Gorda alo sela. Bira em do ketine em pirskê dikin Buyurun. ser Siyamend û Xecê. Tu niha te pê bîstî? Are. Te pê bîstî ne we? Are, pê bîstî. Navî çi ye? Li ku derê destana wan dawî dibe? Xelas dibe. Ser ku derê li ku derê xelas dibe? Ser çayekî ye. Are nizanim. Ser çayekî xelas dibe. Nizanim. Ço be ew diqe malumat te berê ser nexwendî ew nekirî. Kılame gende zonim bes no nizam. Ser kijan çayî xelas dibe? Ew nizanim. Tu nizanî. Ha. Diyara tişt nabe. Li ser çayî sîpanê xelas dibe. Merhaba alem selam. Em te nas dikin? Rêber Bilal. Rêber Bilal, tu dengbêj ne? Tu Ha, dengbêj. hunermend e? Erê. Ê zehra rastî were ser serî me. Sağ be, Xwedê ser Hûr em do ketin em pirskî pirs dikin. Destona Xecê û Siyamend. Siyamend û Xecê. Ha. Me pê bîstî ne we? Me pê bîstî Doğru Siyamend û ye, erê. Xecê erê. Dibê dest sualê me dibê li ku derê xilas dibê destonê Siyamend li ku ser kijan çoyê xilas dibê bi dawî tê. Ser kijan çoyî çoyî sîpanê ki. Çoyê sîpanê walla her bijî ji te re Çoyê bravo. sîpanê, ne? Erê çoyê sîpanê xilas dibê walla her bijî ji te re bravo. Sağ ol. Erê wala. Sualê din dibê çoyê sîpanê li ku derê ye? Tabiî kijan bajarî me kurmanca ye? Tabiî Tatwanê ki. Tatwan walla her Tatwanê, bijî ne? ji te re. Erê her bijî walla Doğru ye. bravo ji te re. Xwedê ji te razî be. Sağ ol. De tu tişkî xweş diqedimînê saetê te jî xweş. Xwedê ji we jî razî be. Tu konî hûn kî meqte'ek çûçek ji dengî xwe nem bibîsin? Hema hema meqte'ek çûçek ona eserî bê biro. Ez ê te me tiya min e tiya min e ez ê te me Dinya alem gîzanê vê ez û te ji bo hev dine Xelk û alem gîzanê vê ez û te ji bo hev dine Dê were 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 bes e kul û keser ey Te dibînim ez can dibim tema vê te emr derey Te dibînim ez can dibim tema vê te emr derey Ev jî kilamê min e. Ê te kelimatê te ne? Kelimatê min e elhan jî 2020 me daxwest. 2020 eyvallah ser sey min mamosta Rêber Bilal. Rêber Bilal ji bîr meke Xorziyê. Xorzî Ekaj Dildar. Xorzî Ekaj Dildar. Silavê me ji Ekaj Dildar jî hene û ji Tara jî hene û Xwedê miletî ji me te jî Efrîn razî tev dara be. saet xweş. Ser serî Eyvallah me. spas dikim te. Merhaba ji te re. Ehla selam. Çi hal? Elhamdulillah. Allah razî. Tu ji ku derê bergê te rast kin? Ji Efrîn Qestelî Kişik. Qestelê Kişik. Erê. Yani ser ser serî me. Evet, Bira em do selam. ketine sualekê pirs dikin. Ser Siyamend û Xecê. Tamam. Destana Siyamend û Xecê me pêwîstî me giya pêwîstî Siyamend û Erê. Xecê. Li ku derê bi dawî tê? Xilas dibe ew ê ginde. Ser çoyekê xilas dibe bi Çoyî muxtasar. Sîpanê. Çoyî Sîpanê maşallah. Te ji ku zanî ev cuda aniş xelasek Tiştî maşallah. kolay ye ki tarifê biçe. Ne dîrokê me ya işte merke xwe merke Erê. zane bê. Ala rastî wala saeta te xweş. Ya Rab selam. Ê din dibe sualê me din dibe dibe çoyî Sîpanê li kujan tabî kujan bajarî ye. Li kujan bajarî Ew ê ye. negihîştibê. Tu negihîştibê te Ew ê ew nekirî. negihîştibê. ha. Ha, Kulamê ginde hep tarabim. Kî here axa. Bo Xwedê ew ê negihîştibê. Wê bibîne çiyayê. Tu Çoyî negihîştî. Sîpanê Ha, Kî here axa Tatwanê. Li Tatwanê dikeve. Çoyî Sîpanê li Tatwanê dikeve. Ha. Tey, Malume gihîşte? Tamam. Dimece ala rast Alo selam. Çi hal? Elhamdulillah çi Em berge te nas dikin. Delîl ji meydana Delîl ji meydana. Erê. Ya ala sara keke Allah delîl. selma. Hûr em do ketine pirskê pirs dikin. Bîrin. Pirsê me dibe destana Siyamend û Xecê li ku derê xilas dibe? Destana Xecê û Siyamend. Siyamend û Xecê li ku derê bi dawî tê xilas dibe? Walla ez wê nizam. Tu Serê nizanî? ez nekin na. Ço be ew? Erê walla. Ê te tişt nabe ceyîn te sabê. Sağ ol. Destanê Siyamend û Xecê li çiyayê Sîpanê bi dawî tê. Sîpan li ku ye? Sîpan li Tetwanê ye. Vêşta dibîstin ez zanim wala. Ê te ceyîn te sabe. Vê carê te zanî. İnşallah tê pêk hebe tê destanê gindekî kamil bixwînê. Tamam. Sıra çiye? Saet xweş. Te jî xweş. Merhaba alem sala xweş. Em te nas kin? Ez Reşîd min şiyê me. Reşîd şiyê ser serê min. Te jî miletê şiyê tev da. Sabe saeta te xweş. Hûra em do ketirem destanekî dîsa pirs dikin. Destano Siyamend û Xecê. Siyamend û Xecê li ku derê bi dawî tê. Destanê gindir ku ser çayekê bi dawî tê. Kijan çayê? Çayê Sîpanê dibin. Çayê Sîpanê. Maşallah her bijî stara wala wala te ew ket te dor tê derxist. Te berê bîstî te ew kirî. Wala meş kulum co bîstî. Wek reştê me em çûçanê wana distira. Bey em û Ebû Salihê Gurda wana distira. Ene me jê pirs dikir. Wana wana ji me re heval dida. Zira çe wala her bijî stara xalê me. Pirsek me din heye. Di meşe em pirs kim. Te îz'ac nekir. Di meşê? Pirsê me din dibê Çayê Sîpanê tabê kijan bajarî ye? Tabê ku derê ye? Çayê Sîpanê Tirkiyê de ye gerek nêzîkî Êdêyamanê bê ne? Na ne Adiyaman. Wanê. Nêzîkê Wanê, nêzîkê Wanê, nêzîkê Wanê. Bes bajarê Tirkiyê em giya bi xwe nizanin, em lê negerînin. Ez di kulamê de di kulamê şorekê de dibin. Kulamê ginde dibe kî her axa wê bibîne çiyayê Sîpanê. Erê wala yani Bar derreket. Neyse tişt nabe. Dibên Tatwan. Tatwan. Kî her axa Tatwanê bibîne çiyayê Sîpanê. Kî her axa Tetwanê wê bibîne çiyayê Sîpanê. Binir min berê min ji va tiştî pirtir yani min ji îtir bê pirtir min zanî. Qey ez baş dam ca Mihemed Çawîş em bi hev re rû dinin. Mamoste Mihemed Çawîş Mihemed Çawîş xweş gundî min e. Ez zanim ji mara te û loy Meriya û Merê yani û fenanim xwe zane bistirê û tembirê gende derê gende yani ez gulê dinim. Silavê me ji Mihemed Çawîş rojê hene. Hew Meriya ez jî silav dikim û dostê min e yani. Ne? Erê. Wallah her bijî ji te re ew jî wek Yani ez çikê gul wî dinim. Wekî din vane din ez pir nikom gulênim. Mihemed Çawîş. Ez berê ê Eltico Ebû Mesûd bîm. Cemil. Cîrê ecer Cîrê ecer ez Mihemed Çawîş. Ezra çi esrafê mecbûr Selam. Çahal. Elhamdülillah. Em berî got anos kin. Cemil mes. Cemil Şeyh Hoca Efrin. Ji gundî? Tirindê. Tirindê. Ehla sera ser serî min. Pir em do ketina pirs ke pirs dikin. Nerê? Ser destana Siyamend û Xecê. Siyamend û Xecê li ku derê bi dawî tê? Li ku Xec û Siyamendê yani Li ku derê dimrê xelas Siyamend û Xecê ez nizanim meseleyê ginde. Min zanî min ji bîr kirî. Ha dibe. û yani qisede Mem û Zînê meselen wan ez zanim Ferhad û Şêrînê ez zanim. Û qisir av yani qisir av kime mesele min ji bîr kirî. Min zanî min newaldo. Ê cayîn te sabê. Siyamend û Xecê li ku derê bi dawî tê? Li ser çêyê Sîpanê. Sîpan li ku derê li dûr ew ê Tetwanê. Tabî Tetwanê Sîpan. Çêyê Sîpanê xwe tabî Tetwanê. Vê saet xweş. Ehla selam. Ala rasî saet xweş. Şans bike ra xalê min. Şansır û bêl nebî. Hîn bêl nebîye. Ê min çorne em pê dim di cê de be. Heta çend ye? Heta pênco. Heta pênco. Ê te çore êwî? Tune ne. Êwî tune. Bibe bi diyoye. Heta şansî tara yenî yani. Heta rakop tara. Heta rakop min ra. 6 7 Karî we evo rû bi rû hûn tên bi derê ji xwe re? Ne? Xweş e bi derê û cemaet lev kom bê. Wextê derbas dikin. Xalê me şansê we bikê re? Şans ev mezlûm re. Mezlûm re? Çend bi çend heta nike? Va cer. Eva ecer ve dest pê kir. Êdin çû êdin kê bir? Êdin te bir. Her bijî. Em gihîştin talê vîdeo şare we eciban dibe. Saeta her kes kî xweş bi me re derketî. Em wî spas dikin. Û destanê me dirêj e. Em çêrokê ginde bibêm ji we re em destanê bibêm pir dirêj e. Lê Siyamend û Xecê çêrokek kevin e. Ji bav û kalê di me de mane hanîne vê royê me îro. Û înşallah cîlî be'dî me jî gî vê dîrokna zanibin, vê destanê di me kurdî zanibin. Bixwînin, bibîsin û nikan bixwînin zemanê we tune bibîsin. Mero konê wexetek mero çêbî mero her fetroke deqoke deqo bibîsê nîv saeteke ke çi wexet dest me ket. Rabit ez ê dînim binî vîdeo hûn kan hen sêr kin lê destan teqrîben çar saetin e û dernone pir xweş dibê mêrek. Ê we gotî ê min jê bîstî tiştek pir xweş dibê yanî bi uslûbekî xweş. Bi tişkiyana têkevê mêjî me re dibe. Em jî spas dikin ji vir de. Di dawiyê de bar dibe, ken ji rê we, evîn ji dilê we qet û qet kêm nebe, her şad û bextewar bin.